Roj baş hemûyan, qenala min re serçav re hatine. Xebatkarên dûr di hikûmeta federal de çi ye? Serokek dikare bi fermanekî rêvebiriyê bibirîne. Di medyayê de jî û ji devê hikûmeta heyî de jî li ser xebatkarên dûr ve dixebitin û telexebatkaran gelek tişt tên gotin. Li setê xwe yê gişk mena xebata dûr û telexebatê eyne dixebitînin. Lê kesek nikare li xelqê Emrîkê re binav bike û bêje xebata dûr û telexebat çi ye û kîjan dadmendên pêvidiyên va rê dibin. Belê weke hemû bernamayên hikûmetê, Xebata dûr û telexebat jî pêdiviyên wan hene. Li vî nivîsandinê ez ê li ser ravekirina xebata dûr û telexebat û cudayiyên di nava herdan de zelal bikim. Paşê ez ê pêvidiyê û armanca wan raxim pêşiya we. Axiriyê de jî ez ê li ser dadmendî û bêdadmendiya fermana Serok Donald J. Trumpê nîşanî we bikim. Xebata dûr û telexebat li nava hikûmeta federal de hatiye gelek girîngkirinê bi destê hikûmeta niha ve ji bo ser pêşniyara wan ên xebatberdanê. Sekretera Çapemendiya Mala Spî Karoline Leavitt got, Ev pêşniyarek e ji bo karkerên federalê ku ewna gere vegerin ser karê xwe û heke ewna venegerin ser karê xwe wî çaxê dikarin karê xwe berdin. Û eva hikûmeta gelek destvekirî pêşniyar dike ku perê heşt mehan bide wan. Bêdadmendî bibe jî Serokê Dewletên Yekbûyî bi bingehîn di fermana Rêveberiya Jêrîn de pêşniyarek ji xebatkarên federal re dide. Ewî ferman dide serokên ajansan re xebata dûr û telexebatê bibirînin. Carolineê paşê got, Ferman bi tenê emir dide ajansên federal de ku planekî bikin ji bo xebatkarên federal ku vegerin li ser karê xwe. Li eynî xeberdana xwe de Carolineê peyva xwe ya pêşniyar vegurand li ser peyva emir. Di çarçoveyê vê fermanê de ewna di hev peyvên gelek cuda ne. Di roja sondxwarina Serok Trump ji bo bibe Serokê Emrîkê bîstê çila 2025 an de ewî fermana Rêveberiya Jîrîn îmza kir û emir da serên ajansan xebata dûr û telexebat bibirînin. Serên hemû departmanan û ajansan li bin milên hikûmetê zûtirkî hemû gavên lazim hildin ku xebata dûr bibirînin û mecbûr bikin xebatkar bizivirin ser karê xwe li daîrê xwe. Heke lazim be serên departman û ajansan dikarin hinek karan bihêl bikin. Eşkeretî, Ev fermanekî ji Serokê Emrîkê li serên ajansan re şand ku bernamayên xebata dûr û telexebatan bibirînin. Di rojan şûn de, 22 çila 2025 an de, Daîra Rêveberiya Xebatkaran, OPM, memorandûmek derxist piştî pêşkêşkirina sedemên Serok Trump ji bo betalkirina vê bernamayê dema ku ji bo rêwakirina dadmendbûna vê fermanê serî li eynê dadmendê dide. Ji bo hemû ajansan xebatkarên dûr û telexebatkaran bînin li daîrê bixebitînin. OPM'ê rênîşan da kîjan gavan hildin. Emir ev bû ku ajansan van gavên gotî gere pêşiya 25 çila 2025 pêk bînin. Bandora karê li ser avahiyên vala û li ser aborî û budçeya hikûmetê sedema serwerî bû ku xebatkar bizivirin daîrê xwe. Sekretera çapemendiyê jî ev xala axaftinê bi kar anî. Ev xala axaftinê ji raporekî di 15 çila 2025 an de bi ser navê Ceyran vekirî ne, her kes li malê xwe ne. Çima rêveberiya nû dê têkeve daîrên Dezgeha Federalên Vala? Ev rapor ji aliyê Komîteya Çavdêrî û Çaksaziya Hikûmetê ve hatiye weşandin. Memoranduma OPM'ê de ev daxuyaniya jêrîn hat gotin û vê rapora 15 çileyê xebitandin. Xebata dûr û telexebatê bêsînor xizmetên hikûmetê hê berê nerindtir kir û ku pêwîstiya xebatkaran û ser sekinandinê wan zor kir. Lê belê serkirina xebata dûr û telexebatê li vê raporê di derbarê xîreta xebatkarên nerind û encamên wan de tiştek nerind nehatiye gotin. Lê li vî raporê de tiştekî jêrînê bêbingeh hatiye gotin. Xebatkarên hikûmeta federal malên xwe rûdiniştin ser de perê xwe distandin. Dema gelê Emrîkê diçûne karê xwe û bi zor û zehmet xwarin distandin û bin giraniya deynên mezinê bi enflasyonê de diherçiqîn. Lê belê komîteyê ne delîlekî peyda kir ku piştgiriyê bidin gotinên xwe. Hemî xebatkarên federal bê xebat pere distandin û ne jî bandorek nerindiya xebata dûr û telexebat li ser armancên ajansên li serensarê hikûmetê federal de nîşan kirin. Van gotinên di hema demê de bi rapora OPM'ê de dadmend 2023 de ji kongreyê şand bi sernavê Rewşa telexebat di hikûmeta federal de li der qet tiştekî aha nîşan nekir. Qedexeyên Covid 19 di adara 2020 de dest pê kir û bi fermî gulana 2023 de xilas bû. Sê salan zêdetir hikûmeta federal di binê telexebatê de xebitî. Ev ji demek zêdetir e ku meriv encamek bi wateyî xebata dûr û telexebat bibîne û beşdariyên wan ên jî nerindbûna wê di vê raporê de were bikaranîn. Heke fermî nebe jî wî çaxê di warê pratîkê de bandora wê ji aliyê gelê Emrîkê ve yên ku wan xizmetên werdigirin bihata zanîn. Ji ber wê komîtê dikaribû wan mînakan nîşan bikira heke mînak hebûna. Xebata dûr çi ye? Li gorî dadmend. Navenda Giştî ya Hejmar 111 dash 22922, Dadmendiya Zêdekirina Telexebata 2010an ku di nehê Qanûn 2010an de bû dadmend. Di warê telexebat lihevhatineke nermbûna xebatê ye, dibêje di bin wê hevhatinê de şixulên xwe xebatkar pêk tîne û bêrpirsiyariyên karê xebatkaran aha û çalakiyên din ên destûrdar ji kargehek pêjrandiyan din ji cihê xebatkar de li wê dixebite. Yeke din jî textê xebatkarên bêtir, PB, 20-06. Dadmenda xebata dûr, departmanê xebata dûr aha bi nav dike. Lihevhatinek li ser xebatkarek tê plankirin ku di hundirê herêma ciyê de kar bike yan li devra qada herêmê ajans dubarê ji ciyê xebatê ajansê re rapor bike. Ji bo xebata dûr, ciyê xebata dûr re pêjirandî qereqola peywira fermî ya xebatkarên ji bo heqê pere bingeha cî heke ew cî mala wan be jî. Xebatkarek û çavderê xwe ve forma fermî ya hikûmetê îmza dikin. DD 22946. Peymana telexebatê, ku hêviyên xwe û şertên peymana telexebatê diyar bikin. Heke di xebatkar li gorî hêviyan re tevnegere, çavder dikare peymanê betal bike. Her xebatkarek dikare xebata dûr yan jî telexebatê pêşniyar bike, lê di dawiyê de bi tenê çavder dikarin pêşniyaran bipijirînin yan jî red bikin. Tên payîn ku çavder biryarên xwe li gorî hewcedariyên xebatê yên rêxistinê bidin. Di heman demê de çavder jî xwe yê desthilatdariya betalkirina peymana xebata dûr re heke ew ji xebata hilberkirî ya xebatkarê razî nebin yan jî hewcedariyên xebatê were guherandin. Xala dadmendiyê, Ev rêkeftin bi tenê li navbera xebatkarek û çavderiyê wî de ye. Xebata dûr dihêle xebatkarek ku li dûrî herêma kar bixebite. Ku rê dide ajansên federal ku karkerên jêhatî li seranserê Dewletên Yekbûyî bê dayîna heqê tevgera wan tiştên malê yan jî rêwîtiya xwe bidin xebitandin. Ev di heman demê de ji bo hikûmeta federal re amûrek e ku bi kar bîne da ku jêhatî li seranserê welat bi awayek lêçûn bi kar bîne. Karkerên federal xebatkarên gelemperî ne, ne ji ber wê yekê ew perên ku bi sektora taybet re li gorî barê xebata wan tenê berhev kirin vernagirin. Bi taybetî ji bo karên yên ku asta perwerdiya bilind xewcê ku dike ku Karê profesyonel ji ber meaşê kêm anîna mirovan zehmetir e. Bi vî rengî nexşeya maqûl dikare ewnên jêhatî bikişîne. Helwestên karkerên dûr di pergela xebatkarên û meaşê federal, FPPS, de têne kodkirin. Vêbijarkên xebatkarên dûr telexebat aha ne. Vêbijêrk yek, tê vê wateyê ku karê xebatkar ji bo telexebatê nîne. Xebatkar her roj ji karê xwe re radigihîne. Vêbijêrk dudu, cihê peyvirê xaniyê xebatkar e ku tê vê wateyê ku xebatkar ji xebatê dûr ve tê destûrkirin. Vêbijêrk sisê ji bo xebatkarên ku ji bo xebatê radigihînin lê dikarin li ser bingeha destûrdariya karên xwe bi telexebatê bixebitin. Wekî ku pêşiyê hatiye gotin, xebata dûr û telexebat bi hev vêbijêrkên cuda ne. Telexebat bi gelemperî ji piraniya xebatkarên federal re peyda dibe ku karên îdarî li ser masê dixebitin û bi rêkûpek ji daîrê xwe re rapor dikin. Lê belê wan vêbijarkêk telexebata bi rêkûpêk yan telexebat ad hoc rewş heye. Mîna xebata dûr, karên ji hêla nûnerên çavkaniyên mirovî ve li ser bingeha guncabûna karên wan ji bo telexebata rû bi rêkûpek yan rewşek têne kodkirin. Telexebata asayî çi ye? Telexebat li rêkûpek dihêle ku xebatkarek rojek du du yan jî sê siya li nav heftekî hilbijêrîn da ku bi rêkûpek li cihê karek alternatîf bi gelemperî li malê bixebite. Gere her hefte eynî roj be. Mînak, her sêşem xebatkar xe li mala xwe dixebite yan jî her sêşem û pêncşem xebatkar xe li mala xwe dixebite. Telexebat li ser hal destûrê dide xebatkarek ku li gorî rewşê ji dûr ve bixebite. Xebatkarek xe li çavderê xwe dipirse gelo dikare roja duşemê telexebatê bixebite û çavderê wî yekî dipijirîne. Di telexebatê rewşê de her car ku xebatkar ji telexebatê dixwaze destûrnameyek ji hêla çavder ve tê xwestin. Van vêbijarkên ne li gorî hecedariyên xebatkarê ne lê li ser bingeha hecedariyên karê û hecedariyên xebitandinê yên wan kar in. Betalkirina telexebatkarek bi rêkûpek di. dibe ku hin bandorek li ser bernameya rojana ya xebatkarî hebe. Xebatkar bi mecbûrî saetên lênihêrandina zarokan xwe biguherîne. Civîna hekîmê hewede ew wekî verastkirineke kêm e, xeternak tê dîtin. Lêbelê OPM ji ajansan re şîret dike ku xebata dûr vê tenê piştî lênihêrneke baldar were dayîn. Nimaze heke xebatkarek li dewrayê herêmê dijî ji ber bandorên mezin ên gengazên bidawkirinê xebata dûr li ser xebatkar û ajansê hebe. Di cewherê xwe de telexebat ji bo xizmeta berjewandiya hikûmetê hatiye çêkirin û di demên krîzê de dirawhilînin û pê ewlê bibin ku xebatkarên federal hin jî di hema krîzê de bixebitin yan Covid 19 de yan jî tiştek dinê dibe. Pêvidiyê ku xebatkar li malên hin şert û mercan saz bikin da ku ji bo xebata dûr yan jî telexebatê qebûl bike. Wexta xebata xebatkar nikarin zarokên xwe yan jî malbatên xwe yên din binihêrin. Xebatkar mecbûr e ku bixebite û telefonê binihêre, têkevin civînê hewede. Li saetên heft û 16 nîvan de di erkên û berpirsiyariyên xebatkarên dûr û telexebatkaran xilas nabe. Wexta ewna li mala xwe dixebitin. Karê wan jê re berpirsiyar e hîn jî li gorî hecedariyên saziyan bi hêrkerî biqedînin. Xebatkarên dûr ve bi Heman standardan tenê girtin wekî hevalên xwe yên ku di daîrê de dixebitin. Nirxandinên wan ji hêla çavderên wan û çavderên rêza duduyan ve her sal û ji nîv sal mîna hevkarên wan têne vekolîn. Pêşiya destpêkirina pêvajoya peymana telexebatê perwerdehiyek heye ku him xebatkar him jî çavder biqedînin. Dide dibe ku ajansên Takekesî li ser bingeha armancên xwe nêzîkîtiyên xebata dûr û telexebat hebin, lê rewêrzên gelemperî ji bo hemû ajansan têne sepandin. Ev nayê wê vateyê ku xebata dûr û telexebat bêkemasî û xebatkarên dûr û telexebatkar bi bandorî dixebitin. Ewnên hînbûnê bi mirovên din ve li daîrê bi hev re bixebitin, ji wan re astengiyan çêdibe. Yek dikare pêwendiyê bandorker bandor bike heke hinek naxwazin di dema kar de amade bin yan jî telefona xwe vekin û hewede. Lê belê ji ber ku gelek ajansên federal ajansên mezin in, bi hezaran xebatkarên wan li seranserê Dewletên Yekbûyî bela bûne. Dixwazin jî û naxwazin jî ber xebatkar neçar in ku ji xebata dûr ve bi hevkarên xwe re bixebitin. Li gorî OPM'ê piraniya xebatkaran telexebatkaran ragihandin ku dema ku ji xebata dûr ve yan jî telexebatê ve dixebitin bêtir kar dikin. Xebata dûr nû ye. Bi rastî dîroka xebata dûr li Dewletên Yekbûyî heta 1934 de diçe. Li gorî Wendell Joyce'ê di 1934 de dema ku Rêveberiya Yekîtiya Krediyên ya Neteweyî, NCUA, Bîroya Yekîtiya Krediyê ya Federal bû. Lêkolînerên Sendîkayê kredî muayeneyên xwe li malperên sendîkayê krediyê kirin û dû re raporên xwe li malê temam kirin. Ne NCUA û ne jî selefê wê ciyê nivîsgehê ji bo lêkolînerên sendîkayê krediyê peyda nekir. Bê pir dengbêjiyê NCUA ji bo çavderên xwe bernamayek kar li malê bi cih kir ku hê jî bi serfirazî dixebitin. Pêşveçûna telexebatê di salên 70, 80, 90, du hezaran de berdewam kir. Lê heta piştî neh û 11 nebû bi rastî di sala du hezar dehan de ku ew bi dadmendî zêdekirina telexebata du hezar danzdan de ve bû dadmendekî. Covid 19 di xebata dûr de bû sedema ketina herî mezin. Li gorî OPM'ê berî Adara du hezar bîstan de tenê ji ser û serê sisê hêza kara federal bi tele xebatê dikir. Em nizanin ku yek ji serê serê sisiyan hinek karkerên rastî xebatkarên dûr bûn yan na. Lê belê li ber çavan tenê serê serê 39 ji hemî kar xebatkarên federal di sala 2019 de ji bo telexebatê dikaribûn bikin. Bêguman ku xebatkarên dûr ve bêşek mezin ji serê serê sisî bûn. Di tirmexê 2020 de hejmara telexebatkaran gihîşt sed û serê şêstî. Her çend hejmara rastîn na xebatkarên dûr di nav sed û serê şêstan telexebatkaran di tirmexê 2001 de ne diyar e. Hin ji wan bêguman xebatkarên dûr in. OPM daneyên ji ajansan li ser miqdar û hilberîna xebatkarên dûr kom kir. Di nav 69 ajansên ku dikarin deneyên xebata dûr li sala malî ya 2020 de bidin, 186,397 karker hene yan jî bi rastî sed û sedî heft ji hêza kara federal. Di sala darayî ya 2023 de xebatkarên dûr bûn. Nirx û daneyên li ser hilberîneriya ji ajansên ji bo dûr. dûr ve hatiye peydakirin û telexebat çi nîşanek pirsgirêkên xîretê û yan jî kêmbûna hilberîna nîşan neda. Bi vî rengî ji 140 ya xebatkarên federal radigihandin ku ero dixebitîn û 153 yê hêza kara federal di dema Covid 19 de herî kêm du rojan hefteyê ji daîrê de radigihînin. Dikare were gotin cihê daîra karên ku derê be jî karkerên dihate kirin. Ji ber dadmendiya pêşveçûna telexebata 2010 di dema Covid 19 de ajansên hikûmeta federal wekî pêşiya Covid 19 bi rêkûpêk xebitîn. Di destpêkirina ji bo wan ajansên ku pêşiya Covid 19 telexebat bi kar nedianîn. Di destpêkirina wê de piçek teqezebûn lê paşê xwe piçekî jê re bi kar anîn. Telexebat xebitî. Kesekî ji meaşa xwe ya ewlehiya civakî enda nekir. Ti kesî ji ber pirsgirêkên derman dermanberî civînên doxtorê xwe enda nekir û yan jî berjewendiyên xwe yên dîrîn enda nekir. Tevî hêstên neyînî yên derbarê vekişandina ji Afganistanê de ev di dema Covid 19 de ji berfirazî hate kirin, dagirkirina Ukraynayê û hewde. Hikûmeta federal rawestiya û karê pêwîst kir. Ev hemî ji ber fesala xebata dûr û telexebat wê yekî di dema girtina daîrê de ji ber Covid 19 bi milyon dolar top kir. Armanca pir telexebatê di dema Covid 19 de hate bidestxistin. Girîng e ku were gotin ku leşkerê yekgirtî ji xebatkarên federal in û wan jî di bin heman dadmendiyên de vê bijarkên xebata dûr û telexebat û kar bikaranîn. Gelo tu kêmasî bi endamên leşkerî re hebûn? Di nav de cerdevan û rezervên ku bi fermana erkê çalak hatibûn birîn û di dema erka xwe de hemû perê xwe distandin. Dê di derheqa endamên leşkerên ku dema ku li malê rûdiniştin perê xwe distandin yê ser vî yê ser wî jî xeberdanek hebe. Herçend ev xebatkarên sektora taybet raste rast ji hikûmeta federal re xizmetê nadin. Peymankar xebatkarên sektora taybet in û binê dadmendî pêşveçûna telexebata 2012 de nînin. Dîsa jî ew di dema Covid 19 de ji xebata dûr û ji telexebat ve dixebitîn û hê hê jî ji xebata dûr û telexebat ve berdewam dikin. Li ser peymanên hikûmetê, peymandar ji bo peydakirina karûbarek ji diyar têne girtin û gelek ji wan karên maseyê îdarî jî peyda dikin. Bi gelemperî peymankar sivîl û leşkeran du du yan jî sisê qatan zêdetir pere distînin. Dê di derheqê malê rûştandina wan û pere standina wan de xeberdanekê hebe. Daxuyaniya OPM'ê de dadmendiya zêdekirina telexebat 2010 de destnîşan kir de û ku rezervannameyê Serok Trump ya ji bo betalkirina peymanên xebata dûr û telexebat bixe. Zehmet e ku em meriv bi zelalî tiliya xwe dayne ser kîjan beşek ji dadmendiya pêşvebirina telexebata 2012 de destûr dide serokekî ku fermana betalkirina hemî peymanan telexebatê li hemî ajansan bide ji bilî hin îstîsnayan. Serok Trump desthilatdariya xwe derbas kir û hewl da ku zagonek heyî derbas bike. Weke ku sekreterê çapemendiyê gotiye, fermana wî li nav çarçoveya dadmendiyê de bû. Weke ku medya dibêje em di qeyranekî pirsgirêkekî dadmendî ve derbas dibin. Ev pirsgirêkek dadmendî yên cîddî ne û tenê ji hêla pisporên dadmendî û pergela ve têne bersivandin. Lê belê welatiyên normal dikarin paralelên derxînin û bigihîjin encamê di navbera ferman û dadmenda heyî de nerindiyek girîng heye. Zagona heyî ji bo zêdekirin, teşvîkkirin û çêkirina xebata dûr û telexebatê herek serekî hatiye çêkirin da ku di dema krîzê de bi afirandina cihek karek alternatîf pê re biqedîne. Berewajî ve fermana emrê hemûyan betal dike. Dadmendê heyî azadiyê dide saziyan ku biryarên xwe di heyamekî de li ser bingeha hewcederiyên xebitandinê bidin. Lê ferman ji nişka vê fermanê dide sekinandinê, xebata dûr be lêkolînan vedîtinên walder ji bo hemî saziyan bi rengekî bê serûber. Dadmendiya heyî desthilata biryardanê dide serokên dezgeh û çavderên takekesî. Fermana bicîbîkar karîna saziyan distîne ku di derbarê xebatkarên xwe de biryarê bidin û wekî berfirehkirina serkeftina armanca xwe. Nîşanek girîng heye ku ferman ne li gorî dadmendî ye, lê wekî ku berî lêkolîna dadmendî hatî destnîşankirin hewce ye. Di dozek ji xebata dûr dûr û yan jî telexebatkarek li dijwara rêveberiyê hebe, metelên we çi ye? Ji kerema xwe pirs û metelên xwe jêrê pareve kin û xwe ji kerema xwe li vîdeoyê hez bikin û bişopînin.